Belê bînerên hêja, şer her tim bandoreke xwe ya zêde li ser jiyana rojane dike. Ev şer êdî çi qasî mezin be, ew qasî jê bandorê li ser jiyanê dike û vê yekê di gelek waran de dide hîskirin. Şerê li Ukraynayê me gelek caran di warê petrolê de, di warê genim de me bi we bînerên hêja re parve kir. Lê bi hatina demsala zivistanê re yek ji bandora herî sereke ya vê şerê ew e ku wê di aliyê gaza xwezayî û enerjiyê de bandoreke bi çi awayî li ser Ewropayê bide pêkanîne ji ber ku di dema destpêkirina êrişên Rûsyayê ya li ser Ukraynayê de Ewropayê bertekên tund li dijî vê yekê nîşan dan û dest bi ferzkirina cezayan kir. Lê cezayên ku wê demê Ewropa li ser Rûsyayê ferz kirine niha di meha zivistanê de rewşa wê xistiye zehmetiyê. Sedema vê ya sereke ew e ku piştrê petrolê yek ji Pêwîstiyên herî sereke yên Ewropayê yên ku ji Rûsyayê tê kirîn ew jî gaza xwezayî ye ku hem ji petrol hem jî ji gaza xwezayî rojane Rûsya bi qasî yek milyar dolar dahatû ji van her du pêwîstiyên jiyanê ji Ewropayê qezenc dikir lê bi hatina şerê li Ukraynayê re û ferzkirinên ku welatên Yekîtiya Ewropayê cezayên nû yên li ser Rûsyayê re ev dahatû jî êdî ji destê wan çû lê bandoreke xwe ya zêde li ser Ewropayê daye pêk anîn. Di vê çarçoveyê de gelek welatên Ewropa ji bo ku ji aliyê gaza xwezayî de tevdîran werbigirin hîna di meha havînê de depoyên xwe, stokên xwe ji gaza enerjiyê, gaza xwezayî ya enerjiyê tejî kirin û xwestin ji bo demsala zivistanê amadekariyan bikin lê ev yek Heta niha li gorî ku dixwestin pêk nehatiye. Em ji Almanyayê dest pê bikin. Almanya di destpêkê de bi hatina demsala zivistanê re gelek biryarên tund yên ji bo parastina pêwîstiya enerjiyê ya gaza xwezayî derxistin ku li gorî wê demê Almanya ragihand ku wê di hewzên ava ku bi enerjiyê tên germkirin de qedexe were ragihandin. Li aliyeke din wê 200 avahiyên dîrokî yên ku bi ronahiyan bi enerjiyê têne ronîkirin Ronahiyên wan jî were vemirandin. Her wiha li aliyeke din girtina ronahiyan ya li nava kolanan ango em bêjin li cihên ku pêwîstiyê wan zêde pê neyê jî weke yek ji biryarên ku sereke yên hikûmeta Almanya weke tevdîra sereke ya parastina gaza xwe ya enerjî ya ji Rûsyayê dabû diyarkirin. Li aliyeke din piştî Almanya gelek welatên din jî yên Ewropayê Di çarçoveya tedbîran de hewl dan êdî gaza xwezayî ya di destê xwe de biparêzin ji ber ku li gorî qanûnên û cezayên li ser Rûsyayê hatine ferzkirin ev welatên Yekîtiya Ewropa wê bi qonax qonax girêdanbûna xwe ya gaza xwezayî ya bi Rûsyayê re bide rawestandin. Fransa jî her di heman çarçoveyê de gelek tedbîr ragihandin. Tevdîrên ku Fransayê ragihandin yek ji wan jî ew e ku li Firoşgehan wê ronahiyên pêwîst yên ku pêwîstiya wan zêde pê neyê wê werin vemirandin. Ev yek jî bi taybetî ji bo market û dikanên mezin yên li Fransayê derbasdar bûn. Her wiha di firoşgehan de ji bo germkirinê enerjiya xwezayî ya ku dihate pê dihate pê çêkirin û bandor li ser herêmê dida kirin ev yek jî wê were parastin. Li aliyeke din Kesê ku van pêk neyêne êdî Fransa ew hişyar kiribûn ango rêveberiya Parîsê ew hişyar kiribûn ku ev ê di nava demekê de bibe sedema ku bi qasî 700 Euro ceza li ser wan were ferzkirin û bi vê awayê rêveberiya Parîsê hewl da beşek ji van pêwîstiyên gaza enerjiya xwezayî ya di destê xwe de heye heta astekê bide rawestandin. Her wiha di aliyeke din de jî Li Spanyayê jî daxistina pergalan ango em bijîn tiştên pêwîst yên ji bo hênikahiyê di bin 20 dereceyê de weke biryareke sereke hate destgirtin û piştî Spanya jî yek ji welatên li Ewropa di aliyê gaza xwezayî de bi Rûsyayê re girêdayî ew jî Îtalya ye. Îtalya jî di li gorî pêwîstiyên xwe li gorî çarçoveya tevdîrên ku bide girtine û biryarên derxistine li saziyên giştî yên welat bikaranîna pergala hênikkirinê û germkirinê bi qasî 27 derece zêdetir hatibû qedexekirin. Li gorî Îtalya jî kesên ku van biryaran pêk neyêne ew ê ceza li ser wan were ferzkirin. Bandora şerê Ukrayna ne tenê di aliyê gaza xwezayî de ji ber ku demsala zivistanê nêzîk bû di aliyê germahî û pêwîstiyên ji bo germkirinê li Ewropayê weke yek ji Pirsgirêka herî sereke ya derketibû pêş lê. Hikûmeta Ewropayê ji bo vê yekê hewl da di heman çarçoveyê de hinekê tevdîran derbêxe û dawî li vê krîza enerjiyê ya ku girêdanbûna wan a bi Rûsyayê re heye jî bêne. Belê piştî vê bûyerê ango piştî vê nûçeya ku derbarê hatina demsala zivistanê û bandora cezayên Ewropayê li ser Rûsyayê ferz kirî û niha jî vegera wî bandorê li ser Ewropayê me xwest em van danan bi we bînerên hêja re parve.